Bi rastî ji alî Encûmena Gel de, Meclis Şe'b, gerek yanî hikûmet bi çavekî kûrtir û firehtir li vê meselê binêre. Ne hema bi tenê bi rengekî derbasbûyî aber wek dibêjin. Lê hema îro Kurd wek dibêjin yanî nisbake wan e baş di hundir Sûriyê de heye. Îro Rojava tu dikarî bêjî yanî heta sedî Belkî ji 15 heta bîstan Kurd di hundir Sûriyê de. Îcar ku wexta ku em dibêjin ev nisbet yanî ji 15 heta bîsta ji sedî mana xwe dibe jimara temsîlcî wan jî gelek bin. Ne wek tê gotin îro bajarekî wek Qamişlo bajarekî Kurd e çar di meclisê keve ev ya ne rastiyek e ne heqîqetek e. Bi rastî jî pir kêmanî bi heqê Kurdan yanî îro dibe ya xweşik li ser vê meselê bisekinin û xweşik parve bikin bi mukewînata gişa re sîwa em Kurd dibe, Ereb dibe, Siryanî dibe ya jî em bêjin em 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 nekin mehzele. Îro ev ev jimara ku tê xwestin mehzelê bi rastî kes ji Kurdan ne pê re ye. Heger bixwazin kolana Kurdî razî bikin wê Kurd jî wek Ereb, wek Siryan, wek mukewînatê di hundir Sûriyê de bêne bi qedirkirin. Û çê nabe em îro em em bêjin mukewnekî li ser hesabê mukewnekî em em bîtir qedr û qîmetê bidine wan. Fe dibê hinekî mafê Kurdan jî bi xweşkayî bê dayîn. Em nabêjin nav di mesela partiyan û û çîkan îşê me jê tune em wek gel dibêjin. Îro dibê gel yanî mafê gel bê dayîn û bi nisba ku ku gor hebûna wan di hundir Sûriyê de. Îro întîxabatê Meclis Şe'b in, bi nisbê ji întîxabata re întîxabat ne gelkî meqbûl in. Bi nisbê ji ana Qamişlo yanî çar heb tenê Qamişlo bi yanî wek dibêjê Çar kursî tenê ji Qamişlo re derkevin yanî gelek gelek hindik in. Yanî ka wê çi sotê ê bajar bidinê de û ka yê çawa bikin û bil esas întîxabatin bi rastî ne meqbûl in. Îca wek dibêje hinek alem pişkî jê dibe merhelakê întîqalî û merhelakê çîkî heta ku bizebite û heta cawa bibe belkî hinek jê devê xwe venakin û çîk nakin. Yana ku tu bînî heqîqetê yanî ka ma çar kursî wê çi wê sota kê bigîn û negînin. Û bil esas her çarê ku danîne jî bi rastî ne milet întîxab bûye û ne tiştek bûye. Yanî her yek û ehzaba cem xwe vanakê danîne. Ji ber gelek jê hene bi rastî ji re dikin ke doktor hebin, ke feal xêr hebin, ke ticarin hebin. Hinek jê hene di vê ezma hanê de gelek gelek xêr xelkê kirin û gelek alîkarî bi war kirin û ti tiştek wanake û bê miqabil û bê tiştek. Û hinek jê hene tecar li ezemat in belkî ana hinek ji wanakê jî Bikin wek dibêje Meclis Şe'b ev vana ke nikarin meçik bikin. Meclis Şe'b wexta ku xweşikayî ku yanî bixwazin qebûl bibe gerek întîxabatin şer'î çêbibin û milet xwe wana ke îxtiyar bike. Yanî îro ez ê ku wek dibêje ez zanim vînakê alîkarî bi xelkê re kiriye û çi kiriye ez ê dengê xwe bidimê de ji ber ku çi ez zanim ku bû Meclis Şe'b alîkarî bi milet re bike zêdetir wê bêhtir bajar xweş bike. Ema yekî ku ticar li ezmê be û bibe wek dibêje Meclis Şe'b ê dizanê ew ê diziya şe'b bêhtir bike. Yanî tê ket wir de bil'ekis hesanê jêr çêbû wê xerabtir bike. Rastî bi ser vê çika berleman ya ku çêbûwa kursiyê ku daye Kurda yanî bi rastî gelkî kêm e ev kursî. Yanî ev kursiyê ku gihane me yanî rastî gelkî kêm in. Tu lê dimeyzênê dengê Kurda nagihênê. Îro nisbeta Kurda 20 sedî ye li vê derê di bajarê Sûrî wek ku bê di welatê Sûrî hemikî de di komarê de. Lê got dixwazî bê meyzênê, tu dixwazî bê dengê me bigihê, gerek e meqadê me bêhtir bin di berleman de û em hêvîdar in ji hikûmeta mueqet re Şamê meqadine zêde bide Kurdê me. Rastî ev rewşa ku hatiye rexnandin merfûd e teb'an. Ji ber ku em kewnê Kurd em 20 sedî ne meselen di dimnê mentiqeyê de meselen ji dimnê 120 kursiya meselen hiqûqên 20 ji me re derdikevin. Yani ji dimnê bîsta pênc kursî tenê de nema. Taban em ev tişt merfûd e. Em hêvîdar in ji hikûmeta Şamê meselen îadet nazar meselen çêkiribe îadet ji vî tiştê hiqûqê Kurda de banewa meselen. Yani ji dimnê wili qasî re nî em ne tiştekî hindik in. Kurd jî meselen îro keda wa heye meselen yani gelek kirin meselen di vî welatî de. Em hêvîdar in.